تزبی اوج بو ذکرکردنا ناوین خودی تین بکارانین بگشتی دوان ده 33 لب هنه و او لب وک خلقان دورا هفتینه هوناندن لیجبیلی 33 لبان هنجوان 66 و هنجی 99 لب الخودگرن ده دسپیکا اسلامیت ده مسلمان بجمارتنا تلین خو هجمارا ده آیان ده حسباندن لیتی گوتن که دما حضرت ابو بکر ده اهل اسلام دست بکارانینا تزبیان کریه لی نتنه مسلمانان او بکارانینه هر واد چاند و اولندنان ده جی امراستی تزبیان تین استانبول جبر که دمک دو ویدرش پایتختیا عثمانیان کریه بویا ناوندک دولمندیا هنر و چکرنا و آموره دروژا ایرو ده جی باجر و تایبتمندیا خود پارێزە ولخوا gelek destgehên çêkirina tizbiyan digre. Yek ciwan jîl bajarokê Skûdarê ye. Tevî temenê xwe yê ciwan Evdilsemed vî karî bi hostetî dike û vêga dejmara behsa tizbî û çêkirina wê bike. Tizbî ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tizbî ji dema pêxemberê me ve ye ketiye nava çand û hunera me. Tê gotin ku wê demê wî bi dendikên xurmeyan diayên xwe hejmartiye. Diya pêxemberê me wan dendikan bi benikan bi hev ve girê daye. Ev jî ji me re bûye bingeha tizbiyê. Helbet wek kevneşopiyek tizbî hem di çanda İslamê da hem ji diya Osmaniyan da her tim xwedî giringiyekê bûye. Wek 33, 99, 500 an hezar li bî cüreyên wê hene. Tesbih kültürümüz bize gelmektedir. Tizbî giştî ji dara gulê, karîban, zimrûd an jî ji yaqût têne çêkirin. Ev yek jî nirxê berhemek kêm an zêde dike. Lê hin ji wan jî ji dara kûkayê têne çêkirin û ew ji ber ku antîseptîk in, ji aliyê tenduristiyê ve baş in û têne bikaranîn. Her wiha ew ji bo derûniya mirovan jî baş e. Ji bilî vê jî berhevkar ku dixwazin ji bo xwe koleksiyonên ciyawaz çê bikin, didin dû hin tizbiyên taybet ku li tu derî nayên dîtin. Dema bi dest dixin jî nirxê wê her çi be didin. Weke mînak evzar di sala 1902 de li Almanya hatiye çêkirin û ew gelekî hêja ye. Postê mel ser wê bi hûrgilî dixebite û ji bo berhevkarekî tizbiyeke giranbuha derdixîne. Ji bo ku xuya be ew ji zar hatiye çêkirin, posta deqên wê xera nake. Ku ew nîşaneya wê ya taybet e. Bizim yaptığımız malzemeler öncelikle Heke em behsa materyalên wê bikin, weke mînak, ev keverê karîban gelekî bişifaye. Jê re cêwî tê gotin ku wek benîştê dara çamê jî tê nasîn. Di başkirina nexweşîna guhatir û yên derûnî de jî tê bikaranîn. Zarê Yemenî an givaşa Osmaniyan di salên 1900 da ji aliyê Almanan ve hatiye çêkirin. Em ê wan di makîneyên xwe de derbas bikin û bikin tizbî. Dûre em ê tizbiyên xwe ji Qetar, Kuweyt, Iraq û Almanyayê re bişînin. A rast em ji bo her derê dinyayê wan dişînin. zevk ettirmeye çalışıyoruz. Kes hin caran dema de atkin tizbiyên xwe bikartînin. Nav û sıfatên xwedê tê zikirkirin. Lê hin caran jî ew wek akseswar tê bikaranîn û dibe parçê herî giranbuhaya koleksiyonekê. Lê saya tizbiyê meriv hem hînî sebrê dibe û hem jî şikirkirinê. Hêja Badu, Rûdaw, İstanbul.